Hejmarek Erebên hawîrde li nêzîkî nexweşxaneya Efrîn li Efrînê bi kêran êrişî ciwanekî Kurd kirin. Navê wî ciwanê ku rastî êrişê hatiye Rodî Mihemed Çeqel e, 16 salî ye. Lê xistin, birîndar kirin û piştre ew xort rakirin nexweşxaneyê. Eger ne ji cîranan ba ev ê bi kêran hatiba kuştin. Ciwanê Kurd Rodî xelkê nahiya Cindirêsê ye. Piştî bûyerê hinek kesên ku li derdorê bûn, cîranên wî bûn, bûyer dîtin, mudaxele kirin. Ev xortê ciwan ji destê wan erebên hawîrde rizgar kirin, piştre rakirin nexweşxaneyê. Kesên ku êriş kirine heta niha nehatine girtin û kesek nizane wê bêne girtin yan na. Her li Efrînê dimînim ji bo şermezarkirina kuştina ciwanê Kurd yê ji Efrînê ji bajarê Cindirêsê Ehmed Xalid Medê ku ji aliyê erebekî hawîrde ve bi kêran hatibû kuştin piştre wî erebî ew avêtibû bîrê li hemberî wê bûyera kuştinê Li bajarê Kölnê yê Almanya xwepêşandanek hate lidarxistin. Di xwepêşandanê de xwepêşanderan daxwaza derxistina artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê ji Efrînê kirin û kuştina wî ciwanê Kurd Ehmed bi tundî şermezar kirin. Xelkê Rojavayê Kurdistanê weke adetekê yanî çi li Rojavayê Kurdistanê bin çi jî li derveyî Kurdistanê bin yanî derveyî Rojavayê Kurdistanê bin her demê ji bo bîranîna şehîdên Helebçe derdikevin bêdeng radiwestin wan şehîdan tînin bîra xwe yanî. Îro jî Ji bo 36 saliya wê komkujiya Helebçe û şehîdên wê komkujiyê ku sal bi sal xelkê me tînin bîra xwe, ew jî anîn bîra xwe. Gelek çalakiyên cuda çêbûn, ji Kobanê bigirin hetanî bi Dêrikê, Dêrika Hemko li cihên cuda cuda ew şehîdên Helebçe hatine bi bîr anîn. Dîmen ji me re hatine, dîmenên taybet ên Kobanê ne, yên cihên din yên Rojavayê Kurdistanê ne. Di wan dîmenan de jî diyar dibe bê çawa xelkê me wan şehîdan tînin bîra xwe, axaftin jî di merasîma bîranînê de pêşkêş kirin. Li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê şehîdên kîmyabarankirina Helebçeyê hatin bîranîn. Li bajarê Kobanî li ser vexwendina ENKS'ê hejmarek welatî pênc xulekan bêdeng rawestiyan. Ew cerîmeta a Be'sî a ku hukmê Sedam Hisên bi heqê Kurdan ew çekên qedexekirî navdewletî bi kîmayî bi heqê Kurdan anî hat. Çiqas berî ser bibêjê ew cerîmeta heqê wê ke wek cerîmet di nadêkê. Anha ew eqliya şofînî, ew mîjî şofînî dijî Kurdan heta rê îro ew ew dijminetiya bi heqê Kurdan tê bikaranîn. Li bajarê Efrînê jî li ser vexwendina xwecehiya ENKS'ê hejmarek welatî li cadeya Vîlat rawestiyan û şehîdên kîmyabarankirina Helebçeyê li bîr anîn. Li bajarokê Tirbespiyê hejmarek welatî li pêş ofîsa xwecehiya ENKS'ê rawestiyan û bi bêdengî rêz li qurbaniyên kîmyabarankirina Helebçeyê girtin. Em Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûrî, xwecehiya bajarê Tirbespiyê, em îro bîr tînin komkujiya şehîdê Helebce ya ku zêdeyî 5000 şehîd derbas kir bi destê nizama Be'sî şofînî ya Sedam Husên, em xwe dibînin îro Qamişlo, Mihabad, Amed, Hewlêr, em hemû yek parçe ne û yek dil in. Di şazdehê Adara 1988an de Helebçe ji aliyê desthilata û wê demê ya Iraqê ve hat kîmyabarankirin. Di encamê de nêzî 5000 kes şehîd ketin û zêdetirî 10,000 kes jî birîndar bûn. Ji wê wextê ve li Rojavayê Kurdistanê salane ew komkujî bi rawestana bêdeng tê li bîranîn. Hisên Omer, Rûdaw.